Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me em ê di nava vê xeleka xwe de balê bikişînin ser hemwextî ku nirxê dolarê Amerîkî li hemberî lêreya Sûrî dadikeve. Lê hîn jî nirxên pêdiviyên sereke yên jiyanê di nava bazara bajarê Qamişloyê de hîn buha ne. Xelkên deverê jî ji vê yekê bi gazin in. Hemwextî buhabûna pêdiviyên sereke yên jiyanê hem nirxê muweldan yên kehrebeyê jî hem nirxên çûn û hatina servîsan jî di nava bazarên herêmê de buha ne. Temaşevanên me em ê di nava vê xelika xwe de em ê dakevin nava bazarên û li gilî û gazinên xelkên herêmê guhdar bikin li benda me bin. Merhaba ser. Ser serê me, ser çavê me. Em te nas bikin dest pê Navê min Rêzan ji bajarê Qamişlo ji xeta Helêliyê me. Îro em nav kolanê bajarê Qamişlo digerin. Yanî beriya demekê dolar daket, dolar ku gihişte nizan 28 hezara daket niha nirxê dolar bi 12 hezara, 12200 wereqeyê. Yanî pê re jî em dibînin ku nirxê dolar daketiye û esarê made ku jiyana xelkê pê derbas bi rojane hîn jî buha ne. Hûn çawa van esara dibînin? Xwedê rast e ev nirxê dolar mesela daketina wê û derketina wê na ev jî fetrak mueyen di vê fetrê de meselen ji 26 û daket tedrîciyen geh bilind dibû geh dadiket. Lê em derin îro wek nav bazarê meselen hîna ev esarana esarê mehelata, esarê mola, esarê her tiştî wek xwe sabit maye. Yani em ê bêjin ji nirxê kelûpela, ji nirxê xwarinê, ji nirxê derman yani tekîda wê îro ro îro em li ser bisekinin meselen esasiyatê meîşetê ye. Derman biha ye, her tişt biha ne, esar hîna wek xwe ne. Evaya tişkî reqabe jêr divê, tişkî meselen temwîn li ser bisekine. Mesela me bêjin îro lazim e wek şaredarî, wek ev ev hey'a ku hatî teşkîlkirin ji bo ser vî karê hanê birabin, lazim e dewriyatê wana bigerin meselen li ser dermanxane, li ser bazara, li ser li nav bazara, li dikana. Em ê bînin îro meselen ez wek kemwatinkî ez do çûm meselen ser textor cem Hesen Xelîfê. Tê biner dolar daketî meselen 12 sera meselen wesla ku tu qut dikî ji bo xatirê ku giter cem textor 75 hezara distîne. Ka ev insanê feqîr wê çawa bike? Yani îro ev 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 75 hezara distîne ji heqê derman bihatir. Hîn derman heye wê ji ter bê her tehelîla bigir, wê ji ter bê her sureta bigir. Ev tiştana wek xwe mane sabit lazim e ev kes li ser vê bên sekinandin û temwîn û reqabet û bên cezekirin yani piçkî û texfîfa esara çêbibe ji vî miletî re. Ev yanî bi daketina dolar û nirxê esara wek xwe ma yanî serê pêdiviyên sereke yên jiyanê wek xwe man. Çi te'dê çi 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 te'deyê digînin? Te'de bil esas xwe tê ser wed' wed'ê esas yani ana wed'ê xelkê ser çi xera dibe? Mewadê sereke ye îro meîşet zehmet bûye îro em ê bêjin berî ana meselen xelkê meîşeta xwe meselen dikirin mesela em ê bêjin meha wa ser dolar bû ana îca dolar daketiye wê mesela îro êm weldê kehreba wê bê îca bû bi Sûrî bi pera bi Sûrî ji xelkê distînin wê xiradê xwe îca bi Sûrî bifiroşin alemê kêliya dolar derdikeve wê îca perê wana bi meaşê Sûrî mesela dihesibînin û lazim ev tişt ter bên sekinandin. Meîşet ji xwe wilo karîsa wê na mesela vir de ye. Gava îro tişt ser nesekine û temwîn ser nesekine û reqabet tune be wed'a bilo xera dibe. Te behsa xwediyê molda dikir. Yanî molde yê ku herî ku sûd ji ji vê rewşa hanê girtine. Yanî bi taybet jî berê bi dolar bû ana kê qulupandin Sûrî ev çi te'de digînin we? Te'dak pir mezin îro digiyê milet. Ez ve ana wek muwatinkî mesela mala min li ba gaziya siyahî ye. Nîzama moldê me 16 saet e. Em bêrik 85 hezarê Sûrî distînin. Berê çi qeşe distandin? Berê meselen bi dolar bû mesela em bêjin 10 dolar bû, qîmetê 10 dolara bû. Çima gica dolar daket çûn qerarek ji belediye derxistin şaredariyê û wela mer nawefe divê ca hûn kaxetkê bidin me ji bo em li nav xelkê bigerin û em bêrê me bibe bi 85 hezarê Sûrî. Yani em mane ser kêfa wana derkeve em bi wana rilon û datixînin ser kêfa xwe ca dibe bi Sûrî. Yani îro mesela va anam li vî welatî ne em va ev dikana min e mekteba eqariyê. Serê nirxê em bêrkî. Em 75 hezarê Sûrî didin. Nîzama a te dî û 8 saet e. 8 saet mesela ji saet 9 û nîv vê dixînin heya yek ji yek qut dibe heya neh neh qut dibe. Yanî 8 saet em nabê wela tîcarî em nabê wela 16 saet em nabê wela a 24 saet e. Yanî di em bêr 150 hezarî mesela. Yanî mayî wilo sabit. Ev em bêrê di rast e. Îro mesela li em bêrê wana mesela bi 15 hezara bû daketiye 13 hezara. Yanî baş piçkî musaeda millet dibe. Tiştê ku em dixwazin û em bi hêvî ne ku ino li ser vî tiştî bisekinin. Mesele ne ino mesela di di em bêra de ye ew di hemû tiştî de ye. Hemû tişt bi vî tiştî hatî girêdan yanî. Wextê îro temwîn, reqabet li ser vî tiştî bisekine muwatin bi şikil am wê bireyhe. Di dawiyê de banga we ji aliyê pêwendîdar çi ku êdî nirxekî sabit ji van pêdiviyên jiyanê re deynin? Mamoste ana em bêjin ino nirxa me çi ye, ino banga me çi li ser vê tişka ku em lê bisekinin. Rast e em nabêjin wele ino esbabê wêna meselen ke xwediyê dikana yan ê molîda ew es'ara va es'ara zêde dikin. Em nabêjin îro es'ar dolar ne misteqir e. Wed'ê pera meselen dolar ne misteqir ana misteqir baya wê wed'ek sabit çêbûbaya. Meselen wê nirxê kelûpela, wê nirxê dolar, wê nirxê ke bazarê wê sabit baya. Yanî îro ro meselen em dixwazin tişkî yanî reqabet derkeve li ser vî tiştî bisekine ino ev mewadê temwînî, ev meîşeta xelkê ino bê piçkî çareserî kê ji vê însanan re bê dîtin yanî yanî îro meselen dolar daketî gerek ew jî derkevin nav bazarê li cê meselen dermana li cê meselen bi tekîd tişta bi tekîd îro tişta sereke çi ye qismê derman û textor ev jî gerek piçkî di wed'ê millet de bifikirin yanî piçkî ev es'arana dakevin yanî maqûl e meselen dolar daketî tu îro 75 hezara te yanî heqê destê xwe distîne wê bêj ter muayenakê meselen dijî de 75 hezara ez ê piçkî dolar daket ez ê daxim 50 hezarî ez ê daxim 40 hezarî ez ê musaedakê alîkarîkê vî milletê re bikişînim tabii ev însanê feqîr ev ê ku bi war tune ye sidqeten doh ez çûme cem Hesen Xelîfê camêrê katiyê textor derman dayê dê derketiye bê yanî perê derman pêr tune bû lano tehlîl jê xwest sûret jê xwest û muayena xwe de heqê derman tune got her bikir derman ji xwe veger li textor beş bo xatirê got gi textor jêr yanî bo sifîn wî dermanê hanikê pêr nemabû yanî em nabêjin ma mesele li textora hemû tişt berdûv girêdayî ye yanî îro em ê bêjin ser nirxê taksiyê ev ê serî xetê me yî hilêliyê bi sê hezara bû beyanik daxistin meselen piçkî ji war wed'ê wa mesela benzînê wana daket 2000 e pêr ferq dike çûna sûkê meselen 2000 e ferqa hezar wereqî ji muwatin re gelek e îja ser hemû tiştî ev ya daxwazek me heye ino piçkî çareserîk ji vî milletî re bê dîtin û li ser vî tiştî bê sekinandin û em spasa qenata we jî dikin em spasiya we dikin. Spas. Merhaba ji te re. Sala serçava. Çawa yî tu baş î? Sağ ol birayê. Em dest bikin temas bikin. Navê min Teysîr ji Qamiş. Yanî ji xwe îro mijara me ku em nav kolanên bajarê Qamişo digerin ku pê re nirxê dolar da dikeve hêdî hêdî ku nizanim ji 26 27 hezara daket niha 12 hezar in. Em dibînin ku hîn nirxên pêdiviyên sereke yên jiyanê di nava bazaran de hîn buha ne. Wek welatî hûn çawa vê dibînin? Wala bi rastî yanî ana dolar daket lê ma çilo yê mesele ser demîr û wijdan ser xwediyê dikana dibî nas kir. Em dirin dikana meselen eglebê eglebê bajarê Qamişlo hepkî erzan kirin ne ku erzan ne biz ne ew erzanbûna awa dibêjin. Yanî dolar 12000 û sedî duwazdayî 12 û nîvayî. Berê meselen tu çû qet'ek dikerî bi 20 hezara Tê dire cima hezar weqî dadixin. Nabê wela xweşik derbî dolar bikin. Yani ew ser demîr wijdanê wan bîne. Yani meselê xelkê me gerek yani li hevdû binerin çavekî insanî. Xaseten ê insanê got bê wela em mêj dikin, em rojî digirin, em diyaneta xwe dajon. Ya meselen wekî din ê olî ê dibe insan ser hetiştî re demîr û wijdan ne hetiş pereyê yani. Yani niha Li kêleka pêdiviyên sereke yên jiyanê meselen xwarin in, vexwarin in, muwelde jî xwediyê muwelda jî di vê dekê de berê ku bi dolar distandin her serê em pêrekê niha bûne avetine Sûrî. Dîsa ji Sûrî jî wekî xelk dibêjin ku tadê digihînin wan her serê em pêrekê. Hûn çawa vê dibînin? Ala em em wek milet la hewle wela quwa. Çilo yani la hewle. Ya divê ya divê em giş dakevin kolana di vê zerfê anê de û em em rabin em rêveberiya xwe re bêjin em bê yeq vayê xwediyê mol da seirê da naxin xwediyê dikana da naxin û ev zerf ne ev zerfê wilo bêje û û ew jî wek min got ew jî ew jî dilê rehmê nanerin mesela firset ji wan re dibe fewdayê dibe şer te nas kir û hevalê me jî mesela ê rêveberiya me jî bikun yanî têrê nake. Mesela bêbera erebak di duwê wa seyarakî di duwê wa be ê ma got mero ne nere ji wan nebêjî ew jî nizanin û aha weda ew de. Mesela ev çi tehderiyê digihînin we bi giştî wekî milet, wekî xelkên bajarê Qamişlo çi tehderiyê digihînin vê yekê ev diyar de? Yanî tehda a şexsî li insana rastî ana ne kar heye û ne şixul heye. Ebeden yekcar şixul Tiştê jiyanê giştek dî. Yanî hema xwe insan xwe qedî bi nan û xwarinê û ne zêde. Yanî ne avakirinek heye, ne tiştek, ne vir de ebeden. Yanî di vî halê hanê de yanî ji bo mero ber çavê hevdu reş de be. Mero li hevdu binere yanî çaro di ana ekîd wiya de wilo wilo namîne. Yanî hevalê me mesela em bêjin yek xwediyê welda be, yek xwediyê bi helekê be, xwediyê tacirekî be. Çaro din wed ewlo namîne ane xweş bibe wê wê dest bi ser kêfa xwe wê tişt dakeve bêhil hûn çavê me milet de û çavê xelkê de baş bin ne hema di vê deqayan de ye. Dawî di banga we çi ye? Meselen gog dîsakê ev esar vegerin ci nirxê xwe nî yê yê rast ku ne te'del milet werin ne te'del aliyê din jî were. Yanî em dixwazin em çi kesê heye ku tîcaretê dike, çi kesê ku ser kar û xebatê dike mesela ji aliyê muwelda be, ji aliyê kareba, ji aliyê her tiştî de wilo demîr û wijdan bê uşira xwe bike û tede li hevalê xwe û cîranê xwe û dostê xwe û merivê xwe neke. Yanî heta xwediyê seyara jî. Xwediyê seyara mesela ê wellahî li wan siwar nehatibin jî Lê ema go wela ji ji 2000 kiri 3000. Û yanî way dolar daket û hîn jî hîn jî wilo. Te diri cemat bê bazîn wek bazîn kêm kirin jî û hîn 3000ê wa dane. Mane te biborîn me gotina te qut kir. Mane xwediyê seyare jî nirxê xwe bilind dikin. Beriya du rojan sera mazotê jî daket. Yek ji 4700 bû daket çara. Rast e. Ne ji xwe ala dibêjim. Yanî go wela wa mazot û benzîn biha bû. Perê wan jî se'ra xwe bilind kir, yexî alem se'rê bilind dikir 2000, 2100, 200, 300, ne ji 2000 her 3000 a. Yanî min e demîr û wijdanê însanan de. Xem nakim, mazot em ê wek te lêxin, bû 3000 te kir 3000, piştî wê na ê wa daket, de çima se'ra xwe danaxin? Ma ne tê çar û du ez ê biştexilm, ez ê ji wan bêjim, Xwedê Teala û dinya û alem giş li we didarin. Yanî bêl me hûn ber çavê insana reş nebin ê nizanim hawloyê mesela. Saeta te xweş be. Çava gir kîf xêr Allah ser. Merhaba Şerxem. Ser çava ahla wesahlan. Çawa ye? Elhamdülillah sağ rehma li bavê te. Em destpêkê te rast bikin. Mamoste Fawaz Temo ji bajarê Qamişlo. Yanî mamoste îro em daketin nava kolanên bajarê Qamişlo, em li es'ara binerin, nirxê pêdiviyên sereke yên jiyanê, mewadên xwarin û vexwarinê ne. Yanî tevî ku dolar îro daketiye, îro gihîştiye 11 12 11 12 dol hezarê Sûrî. Em dibînin ku hîn es'ar wek xwe ne. Yanî eksî wê es'ar hîn bihatir bûne. Ev yek çi te'dil wek welatî li we dike? Bi rastî quwaş ra î dimire. Yanî dolar daket deha jî ke dîsê es'ara we es'ar bû û derdikeve 14 15 jî nefsa we es'ara yî. Yasî ticar îltîzamê bi es'ara nakin ebeden û mutabee jî ke tune. Bi raya min jî eva ya heq ser îdareyê yî ka temwîna me. Çima temwîn de nakin muxalifê li wan naxe, wan nahesibîne. Yanî bi rastî em es'ar gelkî buha ne û milet miheyir yanî. Ev çi te'dê li we dikeve wek welatî? Hacatê xwe dûrî nikar bikirin, ne gelkî haca gelkî dûrî xwe nikar bikirin. Li beriya du kîlo bacan bikirin, kîlok bacan dikirin. Beriya sê kîlo patat bikirin, kîlok patat dikirin. Te'de gelkî li miletê teb'an ne baş wilo. Yanî li aliyekî din jî niha tu li es'ara binere, meselen se'rên pêdiviyên sereke, bacan in, xiyar in, mewadên xîzaî ne, eynî wek xwe mane û û buhatir jî bûnê meselen. Wek welatî banga we çi meselen got. Ji tacira meselen bêtirî xwe çî got ev esar dîsa dakevin û xwenî berê. Xwedê tu hêviya me ticara tune ticarê me gava dibe ticarê me ticarê me kurda tu hêviya me diwa tune esar dadikeve dolar dadikeve bi nîcikê nefsa wê serî û derkeve nefsa wê serî hêviya me ji îdareyê temîna me mutabea bike û muhaseba we bike muxalifa li waqf rastî. Li alîkî din jî meselen ev serên pêdiviyên sereke yên jiyanê bi di alîkî Niha muwelde jî hene. Mesela muwelde berê sera herem pêrekê bi dolar dihesibandin. Îro dîsa vegerandine Sûrî û hîn buhatir kirine. Ev yek çi hûn çawa dibînin? Ev haya jî ke niza divê vê ticanus ew teqarib neqeba dolar di û emla Sûrî çê bibe. Yanî dolar gava dadikeve diha 12 gerek benzîn jî muqabilê dakeve mazot jî ke erzan bibe ê erzan nabe nefsa wî na. Dolar gava me tê niha ev dikana min ez du empîra didim 140 hezarî. Dolar empîr bi 70 hezarî. Ê wela buhayî. Berê bi dolar çi qeysê didan te? Ê gava dolar bûbû 15 şazda jî kê dîs wilo bû van ha daketî diha jî kê dîs nefsa wê. Yanî me ti îstîfade ji daketina dolar û kişandina dolar em nekirî. Se'r ew se'r yanî bi rastî. Yanî heta niha jî eynî wilo ye. Hîn jî eynî wilo ye ebeden. Li alîkê din jî niha çûn û hatin heye, servîs hene, teksî hene. Dibêjin ku se'rê wan jî pêr buha bûne. Yanî tevî ku dolar daketiye ew se'rê xwe hîn buhatir kirine û hûn vê çawa? Ev haya ne dîsê zêve kirin ji temînê. Muraqebe gava hebe wilo nake yanî. Tirs tune yanî bi rastî. Beyna gava temîn hebe muxalifê bike kê seyarê bigire te muxalifê tes'îrê muxalifa kirê wilo nakin. Ev haya vedige dîsê di mutabea ji vî şixulê divê hebe. Meselen tamam em ê alîkî meselen em ê temwînê bikin ku karê xwe baş ranabe. Li alîkî dijî meselen bazirganên ku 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 van me datînin û dadixînin me mehelê xwe jî. Meselen ew jî kesbaziyê nakin meselen yanî di nava wan de ew bi xwe jî bi xwe jî buha nakin. Ji xwe ê îstîfade dikir her du hale wek bi rekê yî. Li viyayê îstîfade dikir bazirgan û li vê dikir îstîfade dikir bazirgan. Ê dehiye kî dehiye ez û te ne. Ê milet e. Yanî ê bazirgan pêr fer nake. Dua hildikişi nefsa wê dadikeve nefsa wê ne. Ê îstîfade dikir bazirgan tacirê ne ez û te ne. Teedil kê tê li muwatinê adî tê wek min û te. Li alîkî din jî ez dixwazim bêjim mesela teeda herî mezin li kîjan astên civakê tên, misteweyên civakê tên? Mujtemel tebeqa feqîr, tebeqa min û te, ê mustehlek. Yê ku bi rojane dişixule. Ê bi rojane dişixule, ê ez û te ne ma kî din e. Ê tacî pêr ferq nake. Tebî dolar dadikevî jî kî ew e, dolar dadikevî hildikişî jî kî nefsa wî. Fe ê îstîfade dike kî bazirgan e ji her du aliyan û derîbe kî datîne ez û te datîne. Ew kesên ku meselen bi rojayê dişixulin roja wan 70 80 hezar e yanî teada herî mezin li wan wê tebeqê tê. Tişkî ji wan pê roja xwe tişkî tişkî nîvê hacatê xwe yê roj min dernaxîne bi rastî. Teadeyî gelkî teadeyî bi rastî. Di dawî de jî banga te wekî. Ez hêvîdar im îdare telîmata bide temînê, temîn mutabea bike, li sûka bigere, li şara bigere û mutabea bike, muhaseba ticara û va ev ê esara hildin muhaseba wana bike û muxalifa li waxîne. Yanî tenê muxalefa wê wê serrast. Hilê ev ê ticar bazirgan fêm nake li teadê ke teade lê bibe wê esarê xwe daxîne. Saeta te xweş be. Serçava gelkî sor selametî ahlen û sahlen. Merhaba ji te re. Wey ser serê min ser çavê. Çawa ye? Walla elhemdulillah sax im. Em te nas bikin? Ez Azatê Cefanî min. Qamişloyî. Min, ez Qamişlo min. Roja ez xuliqî min li vir xuliqî min vê halê. Ya ehlen we sehlen. Pirsa me îro ew e ku tevî ku dolar daket, sera dolar daket û hîn esarê pêdiviyên jiyanê ên sereke wekî xwarin, vexwarin hîn jî buha ne. Meselen wek welatîkî li bajarê Qamişlo çi teedê li te dikilê ser vê yekê? Ê teeda wê gelekî heye. Wexta dolar dakeve gerek mewada hemûka daxînin. Bes ev ticarê mezin danaxînin. Gerek Gerek yanî muraqibê va temwîn her biger ser va mehlatê mezin evê cimlê. Gerek yanî fewatîrê wa min herin gor vê vî dolarî daxînin ji bo tedil milet neyê. Milet feqîr in ne şixul û ne emel û çileyî tu zani. Û ev her bahanê yanî gelek tedil milet hatiye. Îro em dibînin tu li ber pêşa mehela xwe yî. Ev mehela çi ye ve? Ev a derî şibaka ye. Te dît hedad in. Şixul tune ye, em rûniştînin. Em pêrê te hene em pêrê te? Na, em pêrê min tune ne. Te neçandin vê dikê? Na, motorê me heye, muwelid e. Ez pê dixînim, wexta li hamik bê tiştik bê pê dixînim. Teb'an mazotê ez berranî dikirim. Tu tu lître bi çi qeysî dikirin? Hê? Lîtra mazotê tu bi çi qeysî dikirin? Xwedê berî ana min 50 dikirî. Ne digo daketî şixul tune ye hîna. Tiştek nekirîn. Me behsa empêra kir. Ji xwe pêr jî empêr jî buha bûn. Meselen ev wê çi tehdê meselen li malekê bikin ku her malek meselen 5-6 empêr kişandibin. Berê ji xwe bi sera empêrekê bi dolarê Sûrî bû, biborîn bi dolar bû, ana bûyî bi Sûrî anakê. Erê gerek dolar bûne, gerek wa dolar daketî, gerek daxîne dûra wayî mazot mutewefir e û erzan e. Gerek empêrê wa daxînin. Ê min me pêr nekişand ez bi debit ser wan nizanim bes gerek da. Li malê karebe çawa ye? Li malê jî cem ne em pêr in. Welde ne ew jî. E. Te dît a min ez ji xwe re pê dixînim û lenû ez dûrî beled in. E. Ti motor tune ne ev muwelid tune nin. E. Çûn û hatin jî ez dibînim ku servîs jî serê xwe buha kirine. Berê 10,000 a buhana kirine bi do bê sidî bikirin sisiya. Ev çi yanî ev çi tehdê dike? Ev jî aîl in. Mane ele saz banzîn mutewefir e û daketî ne digo daketî mewad hemû daketî ne. Ma bilekis gerek kêm bikin. Ma û xelk feqîr in dirin û tên vê sermayê ma gerek dake ne vala nabin. Gerek şuxul wexta hebe gerek daxîn ew jî daxîn ha ji milet hebin. Ê gerek wek muraqeba va tişta bikin. Yanî wekî li hemberî tiştekî tiştekî baştir hebe. Mesela ana kê li hemberî van taksiyan basê gel hene dirin û tên. Ew serekê baştir bi hezar wereqî ne ew wir dirin û tên. Ew bas tên wela xelk tên li vir carê cem min dirûne avayî mewqif. Lêviya basê dimînin ji xwe ew baş in. Îja yek ya di do ne gelekî xwezka sê çar heb bana çêtir bû milet bêhtir bûa dirûtê û mirtahtir e kursiyê mezin û mirtah in. Yanî ew tiştekî baş e niha meselen li muqabilî ev esarê buha çi çi pêwist e were kirin? Ana bas havay min e bas dere mero dikeviyê ma hezar ne tişk çima tê sê hezara bide bikûn tu sê çar cara dere beled ê tehde heye û şixul tune yî çile yî fêda li milet tê gelekî. Dawî di banga tu çi ye? Xwedê em dixwazin ev herb heme bisekine û em jî mirtah bin bigihên heqê xwe. Me gelek şehîd danînin. Înşaallah bi zina Xwedê xêr e û saeta we xweş. Destê te sax be. Û ser serê min û ser çavê min hatin. Ya ehle û sehle. Merheba ji te re xalo. Ser çava ehla we sehla. Xêr hatî. Ji xwe tu mêvanê me îro ji Dêrikê hatiye. Xêr hatina we jî tê ser çava. Em destpêkê te nas bikin? Hemed Brahîm Hemed. Ji Dêrikê ye. Ji Dêrikê ye. Xwe îro tu hatî bazara me tu esara çawa dibînî? Xwe di esar giran e. Esar cumle giran e. 10,000 dolar ke 2500 hî wek xwe hî. Yanî ji xwe dolar got tevî got daketî jî îro xwe ne esar. Xwe dê Dêrik jî kem bixtir e ji vê dê. Yanî em diçin bêjin ka çiqasî biçin ne me dola me Sûrî kiriye. Wekî dît got me me dolar kiriye ka dolar bidin me. Niha bêjin wela me Sûrî kiriye. Ti bidî nîne yanî ti xweşibî nakevê de. Hema her xelawet e. Her giran e. Yanî tu ji Dêrikê hatiyî te tu ferqî di navbera esarê sûka Dêrikê û ê Qamişlo tu çawa dibînî? Xwe du her du jî giran e. Her du jî giran e. Em hande cem textor ji xwe me hande vêdê. Vê havînê heyva diha dem hatin me eyna me 80,000 bî. Havînî, havîna çûyî. Vê havînê, heyva diha de. Em hatin cem Doktor Abdullah Hemo got me eyna 80,000 e. Niho jî em çûn dîsa got 80,000 e. Tehalîl ji xwe ban e, çê nabe û her mar şe'b feqîr e û teadayî lê dibe, ma wê çi bikin? Yanî ji xwe tevî got ev esarê buha jî pêdiviyên jiyanê ê sereke meselen xwarinin vexwarinê jî sereke. Yanî ev xwarin û vexwarina ku nav bazarê jî de zehmet e û ca tevî wê jî serê doktora jî li Serê doktora ecîb e. Doktor û seydelî derman nayê kirîn. Û doktor ji xwe ya sîdî em çiqas emrê min 64 sal e wek seydeliya û doktora cira wan nexweş dît. Madî ve ha. Ji alem feqîr e hema em ê carkî hema min elwa bikin. Xeyo bila hema bê 40,000 bila bê 50,000 ne 80,000 me eyne. Wala gelek e. Bu tehalî Kê hatiye vê dikê çûn û hatin serê çûn û hatine çawa ye? Çûn û hatin hingî heyva diha ji 11,000 îro jî em hatine 11,000. Tevî ku sera mazotê daketiye jî û. Û daketiye û benzîn jî daketiye. Ma şeş 7000 nû 4500 e 5000 dîsa nefs jî îro 11,000 e bî. Serê muwelda li cem we çawa ye li Dêrikê? Xwedê muwelde hesab beledî ye saet şixulînin. 5000 e 6000 e 10000 e par keyfa xwe ne. Duhim yê xwe da şeş em bêr bîn min 90,000 da. Yanî ji xwe berê bi dolar dihesibandin herem pêrek îro roj bi Sûrî dihesibîn. Îro du şeş Emrîka hes dikir tê çiqasî me not got not hezaran. Çend em pêre we çend saeta dişixulin rojê? Ji 12 dişixulê saet du saeta dişixulê saetkê vemirîne. Du saet heşt saeta dişixulê. Yanî bi giştî niha bi tevî got dolar daketî jî lê hîn ser wek xwe ye. Ser wek xwe. Wek hê girantir jî nekir. Xwedê hê wek xwe. Daxwazên we çi ne daxwazên we? Xwedê daxwazê me em şab bieyş. Xwedê em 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 hacetê xwe yewmî bînin û hema her tu tiştekî bî xwe re tiştê xwe yewmî bikerî bînî û bes. Me tiştek dî nabe wala. Yek bieyşî hema. Tu 500 hezara xwe re biçî hacetê xwe di rojana. Eyvallah. Gelek spas bo te. Saxbî. Merhaba şere. Serçava ehla û sehla gelekî bi xêr serçava. Em dest pê nas bikin. Serçava Selah Babê Ferhad im. Ji Qamişloyê. Bajarê Qamişlo. Yanî em dibînin ku em îro li nava sûkê jî geriyan, em dibînin ku her nirxê nirxê dolar dadikeve, esar wek xwe dimînin, mewadên xîzaî ne, xwarin in, vexwarin in. Wek welatî çi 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 tadariyê li we dikin vê? Wek welatî ewel jî ez vê sebebê esasî em di hundirûyê xwe de em ne miletekî paqij in. Ku em miletekî saf bane, em paqij bane, me li xêr ji xwe û cîranê xwe re xwestibane me wilo nedikir. Ji min bigire û pê bikeve. Her yekî dixwaze êdî bixwî. Ev temake ceşake gilkî zêde çêbûye di nav milet de, nizanim çi mesele te ez nizanim. Ya di duê tu werê îdarek divê di vir heye, îdareka gilkî yanî îhtîrama me jêr heye û çîka me jêr heye. Ev muhima muhima îdarî ye. Îdare gerek va esara va te va daketina dolar hemû ka tensîq bike bi hevdû re û tişûkê de. Bilaxas ez nabêjim serbîs. Benzîn benzîn arzan bû, mazot arzan bû, çîk arzan bû, serbîse kiryax kire 3000. Nan nan mazota wa arzan kirin, ardê wa arzan bû, nan hê bi 2500 wereqê ji bo çi yanî. Ma îdare va tişta nabînê. Îdare gerek va tişta bibînê. Niha tiştin hene ew weke vana ev kemaliyat in, dikarê sed salî nekirê bes radê esasî ê jiyanê ê rojane. Ê rojane yanî gerek îdare seyterê ser bike, destê xwe deynê ser yanî Yani ebsat misal yani tu nizanim çi bêjme te yani yani nizanim çi bêjme te. Tu diçê mehelekî qesabî mena ev jî goşt e ev jî goşt e ew dibêje te bi sed hezarî ev ê hat dibêje te bi 150 hezarî. Xêr ê te jî î paqijtir e ne mişkilê ne xîlaf e. Bira 25 ora 25 hezar ferq be ne 50 hezar ferq be. Ya yani miletê me gelekî kaz kazê dike û miletê me yani gelekî rexne li îdarê dike û yani gihaya hedekî rexnenê hew jê mesrehî li vê îdarê dike. Çima wiha dike? Yani ev îdare gerek ser vê tiştê bisekinê. Yani îdareke bi vê çîkî ser mistewa jiyanê, ser mistewa dinyayê yani nav û dengê xwe heye. Dengek daye, navek daye vê cîhan. Çîkî yani ser mistewa dinyayê hemûkî çîka hindir wê de hindir û de xirab heye. Hindir û de biçekî ser bisekinin. Hindir û xêyo bira eskerî ser bisekinin. Bira hişk ser bisekinin. Em qayîl in. Em qayîl in bira hişk jî ser bisekinê. Bira warê ez ne mezbût im bira muxalefê bi deh milyonan bidî. Bila min bavêje hepsê de. Bes ema warê xal û xwarzî wela eva xal û xwarzî eva eva ye mişkile yani. Ev çi te'de li muwatin dike? Ma eva ye hemû giş muwatin e. Ma dexlê muwatin çi ye? Îro hema wate însanekî muwezifî. Ratibê te milyonek û 200 hezar e sed dolar e. Sed dolar hê tu ji vir negihayî malê tu xilas nakî. Tu çi elbka dermanekî zaroka te hebî, mendalekî te hebî tu herê elbkek zerfeke iltîhabata ê heqê we bi deh wereqe îro dijne te 50 were. 50 hezarî, bi 40 hezarî, bi 100 hezarî. Yani me hemû zerare ser muwatin, hemû hemû ser muwatin înîkas dibî. Ez muwezifî êdî muwezifa êdî muwezifa ka wê çilo çê bibî. Hema sêr bê muwezifê me yê îdareyê feqîra kaz kaza we. Ew roj ew kes in bi roja dişixulin mesela rojan 50 hezar 60 hezar ew jî tebeqa herî Vêce evaya herî evaya herî tebeqa mesûq yani em nat teht teht الفقره jî yani roja ku bişixulê 50 hezarî belkî heqê nanî hebe roja nevê nîne. Yani mecbûr e ku bimeşî xebera bike vêce îde kufir bibê xebera bike. Xeberê nexweş bêje yani. Em insanekî 50 hezarî şixulê hê negiyayî malê wê dirab te nan bikirê û wê çi kîlo du kîlo bata tiştek dîne zaroka wî nexweş bike bê wê çi karî bike yani mişkile ye yani niha dolar teqrîben wa dakete 12000 12300 hê esar wek xwe ne tiştek nedaketiye tu ji war dibêjê dibêjê ez karim vê ji te re bêjim. Yanî ew niha ev es'aran li alîkî li aliyekî dijî em pêr em pêrê mala ê ku. Em bêrê mala nû ka eva du roj e nezila ne 13 hezar e piştî milet di hemûkî 15 hezar da nezila ne 13 hezar. Xeyr te digot mazot biha kirin wa mazot daket. Te digot zeyta bi 500 hezarî dikelifê wa îro dolar daket nirxê dolar daketiye 12 hezar. Zeyt serê sedî 20 jê daketiye. Ê dekatî jî serê sedî 20 daxe. Na neyna. Nîne îdare îdare ser va tişta naseknê. Ev tu dibêjî yanî gerek temwîn bi karê xwe re be. Temwîn gerek baş bi karê xwe re be. Karê temwînê yanî yanî gelek îhtîrama min ji temwînê re heye û ji mewzifê re heye. Ev milet yanî wê temwîn ez ê ebset mîsal min ji wê re gotiye wê muxalefê li te dê bi sê milyon e dibêje demişkirê sê roj ez ê mazotê bifiroşim ez ê muxalefa divê tiştekî hişktir hebê. Divê tiştekî radeek hebê, rade. Ev milet radeyê xewfê gotin nebê wê hevdû bixwî. Ez ê raştir bijim. Ane tu dibêjî êm weldê xeyo te wa zeyt daket, wa qita tevdîl daket, wa dolar daket. Sed hênce tişter dikê. Rojê wê nîv saetê divira bitefênî, wê nîv saetê divira bitefênî, wê hal bikê yanî nîvê ribek heq nîvê heqê muwatin nadî û ambêr wek xwe ne nûka 2000 jê daxistine. Çima 2000 jê daxistine? Zeyt serê sedî seh jê daket. Mazot bi şeş hezara te anî bi çar hate bi çar hezara ê min wendê 24 saet û her ro wê nîv saetê ji vir xirab kin û nîv saetê ji wir xirab kin yanî nizanim nizanim çi bêjim. Daxwaza te dawî de. Daxwaza me ez hêvîkî gilkî hêviya me ji xwe di vê îdarê de hêvîkî gilkî giring û mezin heye em hêvî dikin careke dî di rêya were hûn vê xeberê bigihîne îdarê û bigihîne tewînê bigihîne cîhatê me yanî bi va tişta got ser va tişta bisekinin meyzêne got civak Ne keyf xweş bê û ne çîk bê, civak xirabe bê welat jî xirab dibê. Jiyan jî xirab dibê, her tişt xirab dibê. Ême ji berê de em dibêjin me civakek dibê me welat nabê lê ku civak saz bû welat jî ava dibê. Sêta sax be. Serçava. Spas serçava. Merhaba ji te re. Ya ehle û sehle ser çava bi xêr. Em destpêkê te nas bikin. Ebdulhemîd Îbrahîm Xelef. Ji bajarê Qamişlo. Bajarê Qamişlo ya ehle û sehle. Yanî ji xwe em li nava bazarê digerin em li nirxa pirs dikin, nirxê mewadê xîzaî ne, pêdiviyên sereke yên jiyanê ne. Em dibînin ku dolar daketî jî giyayî 11 12 hezar lê hîn jî esar wek xwe nî berê ne. Yanî wek muwatin çi tehdî bû? Walla te'de gelkî li muwatin dibe bes ev emelî emelî kujdaniyê ê go wextê dolar dakeve mefrûd bedaa nerxê qimaş dakeve neqşê nerxê her tiştî dakeve. Êja evaya tabi'ê însan û tabi'ê wijdanê wî ye. Yanî evaya berê me mitro bi 55 da ana bi 35an didin. Îca her însan kî û bi şeklî difiroşe. Îca em werin mewadê xîzayî. Mewadê xîzayî jî mewadê xîzayî jî nefs emelî tabi'ê nirxê dolar in. Û alem miheyirî ne nema zanin dolarê xwe serf bikin û li bihêlin ji ber ku ser nesebitî ebeden. Cana jê bi 12, cana dibi 14 û cana dardikevî 11. Bes nirxê bîdaê gerek tabi'ê temwînê bi temwîn îca temwîn jî nikare ya her du roja se'rek derdikeve. Yanî niha ji xwe te'de bêhtirî xwe li ev kesên ku bi roja dişixulin meselen xwediyê şixulê rojane ne 50 hezar in 60 hezarî dişixulin ev te'da herî mezin li wan tê. Te'da mezin gilkî wan û heyata wan jî feqîrtî û hejarî û zehmetî ye. Ji ber rojê nema însan 500 dolar 50 hezar 200 hezar têra wî nake. Malê feqîr a. Maaşê wî na 50 hezar. Wallah hinek li mal li vê dişixulin rojê 25 hezar a. Çi bikin? Te'dak mezin e. Te'dak mezin e tabii. Îca li hemberî ku ev mewadê xîzayî jî buha ne, nirxê mesela pêra ê kehrebê, ê çûn hatinê, ê servîsa jî eynî wek xwe mane û hîn jî buhatir bû. Yaxî ê ê belediyê em tabi'ê belediyê ne kareba me. Ewil bi bi sê hezara bû ana kirinê 173 4000 her empêr û ma dolar dadikeve û ew serê danaxin em nizanin ev ê jî. Ew jî tabi'ê belediyê ne. Daxwaza te çi dawî de? Daxwaziya me ku hidû di welat de çêbibe û û şer ma şer dûrî me bin û û. Meîşeta însan jî baş bibe û esar dakevin û tu sax. Saeta te xweş be. Xweştir ya ehle wesale ser çavên xêr. Belê temaşevanên me piştî ku em li nava kolan û bazarên bajarê Qamişlo geriyan û me dît ku gazinên xelkê ji buhabûna nirxên pêdiviyên jiyanê li nava bazara Qamişlo hemwextî daketina nirxê dolar, me niha jî berê xwe da navenda pêjiyaniyê li bajarê Qamişlo û niha jî em li gel rêveberê navenda pêjiyaniyê bajarê Qamişlo Ebdilkerîm Hacî ne. Em ê bêhtir agahiyên zelal ser debta van esaran û li ser gerra endamên pêjiyaniyê di nava bazarê bajarê Qamişlo de nas bikin. Rêzdar Ebdilkerîm merheba ji te re. Ser çavan, sal bi xêr hatin. Sax bî, spas dikim. Yanî niha em li nava bazarê bûn, me li gazinên xelkê jî guhdar kirin ku tevî ku dolar dadikevin û hîn jî nirxên pêdiviyên jiyanê yên sereke di nava bazarê de buha ne. Çi kar û xebatê we hene ku hûn debta van esara bikin? Xêrhatina we dikin. Niha weke Tomîna Qamişlo, teban Tomîna me ya giştî heye, mekteba giştî heye, Şemar Şex Sûriya. Ewna berî Sûq Hirra çêbûbû. Sûq Hirra yanî esar nedihatine hed dadin. Piştî vê mesela dolar vê fetrê wilo piçikî zêde bû, danûstandin çêbû, ev krîza Sûrî çêbû. Me çilok weke temîma daket. Me hem şirbeh ji ji mewada re daxist. Yanî ji serê 15% heta 20 me hem şirbeh ji war danî. Û me weke lîstekê çêkir rojane gor nirxê dolar em wê lîstê dadixin. Mewadê esasî ji xwe 10 15 mewada ye. Em rojane em wan mewada em esarê wan dadixin. Ji bo çi ji bo tehekum îhtîkar bes ara çênebî. Ger û gerê navenda pêjiyaniyê di nava bazarê de bi çi rengî tê gerandin, kêsbazî ji bo ku di nava bazarê de çênebe, navenda pêjiyaniyê çi icraat girtine, çi? Weka Şeba Tomîna Qamişlo, gor endamê cema hazir em nêzîka çar heta pênc mehûma em dadixin rojê, dadixin sûqê, dadixine taxa. Meselen ê me yê ê ser firna hene, şopadina firna dikin, wezna wa, sehra wa, diçine Sûqilhal, sûka Şînî, navenda sûka Qamişlo digerin, em çika esara dikin, şopadina wa dikin. Mesela esar qanûnê me hene ketomîn qanûn hene. Esar zêde bê muxalefa wê heye, ziyadet se'r heye, ewna 600 hezar e. Mewadê ku mintihî ê min bi ku tarîxa wa çûyî derbas bûyî em wa jî musadere dikin û em gor heqê wê madê em muxalefeyê didênin û meselen ê ku se'rayî fahiş bê jî em muxalefeke piçikê bêhtir re heye yanî em heta em karin wî mihelî em bigirin yanî em şem ehmer kin bêjin. Niha ji bo bazarê ji xwe dolar da ketiye niha dolar dadikeve 11 12 hezarê Sûrî her dolarekî Amerîkî yanî niha kar û xebatên we ji bo ku Hûn van es'aran dabit bikin. Yanî heta niha me nava bazarê jî geriyan, heta niha hin nirxên pêdiviyên jiyanî hene hîn buha ne. Xelk jî ji vê bi gazin in. Zanê mesela gazinê miletê di cihê xwe de ne. Ev ku dolar li dadikeve û es'ar ne ticarê mezin hene. Tacir ser mistewa ne ser mistewa Qamişlo ne ser mistewa herêmê hene. Ev tacir se'rê tişta dihildin. Dibînin ku dolar dadikeve bi ku bidaet cem wan di mexazina de heye, di mistewdea de heye, se'rê vê bidaetê dolarê buha dikin. Ji bo çi ji bo se'r nedakevî. Teban vî tişê jî em munaqeşe dikin mekteba xwe ya şemar re divê nêzîk pêş de inşallah ew ê çareser bê fikar. Nû istihkam çêbê istihkar çênebî. Û wek em gotî te jî destpêkê de hamişribeh heye. Mehelatê cumlê hamişribeh serê 5% mejwar daniye û mehelatê muferreq ê ku di taxa de di sûkê de serê 15% heta 16 17 em ji war dên hamişribeh. Gor fatûreyê cemûa. Li gorî navenda pêjiyaniyê ya bajarê Qamişlo heta niha we çi qeysa es'ar dabet kirine muxalefê ku we kesên ku kesbaziyê di nava sûkê dikin we? Bi xwedê serê muxalefa rojane em dadikevine muxalefa hene yanî rojane nizîkê 15 muxalefa 20 muxalefa ser muhimatê me hene me ser çika muxalefa hene. Em diçin debit jî heye debta efrana jî teyî bi girkî bi skirêk niha vê fetrê di efrana de jî deme çêbûwa em bêhtir ser disekinin ino paq wezna nan cûda nan Gelek jî êmê firna ard derdixin ji derve dizin. Em wê jî em çopênin û em diçine sûqilhal. Yani inşallah nêzîk û şolê me çareser dibe inşallah. Di dawiyê de jî ez dixwazim bêjim meselen çûn û hatin meselen kiriya teksiyan a servîsan a mazotê jî ew jî ne girêdayî we ne ku hûn dabta vê jî bikin. Temam heval girêdayî me ne bes mekteba me ya neqil ya. Şaredariyê heye ew cuda ye ew şopênî. Caran meselen fî hal lazimî hebê em karin bi wara em em derkevin em pevre bişopînin mesela esarê neqil. Wekî dî ya qismê neqil heye li şaredariyê ew dişopênî û dabta wa heye. Gelek spas ji we te. Ser çavê me hatin saeta we xweş. Belê temaşevanên bernameya Dûrbîn ku îro di nava bernameya xwe de em daketin nava bazar û kolanên bajarê Qamişlo me li gazinên xelkên guhdar kir da ku hinekî nirxên pêdiviyên sereke yên jiyanê hemwextî daketina dolar dakeve. Piştî wê jî me berê xwe da navenda pêjiyaniyê. Navenda pêjiyaniyê jî dibêje ku ew di nava kar û xebatan de ne ku ew ê di demeke nêz de êdî nirxên li nava bazaran kontrol bikin û wekî nirxekî nû ku hemî tevahî xelkên herêmê razî bike wê êdî nirxên nû ji we re deynin. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn li vê derê em gihiştin dawiya bernameya xwe. Bimînin şad û bextewar.